Rewşa xizmetguzariyê piştî ragihandina Rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê de ber bi ku ve diçe. Di dema berdewamkirina her pirsgirêkekê de xelk vê pirsyarê dikin. Di dawiya sala par de Desteya Enerjiyê ya Rêveberiya Xweser dest bi projeyekê kir bo çareserkirina pirsgirêka karebê li bajarê Dirbêsiyê de. Ew proje jî bi danîna sê motoran yan jî muwelîdeyên karebê dest pê kir û li gor daxuyaniya rêveberê projeyê di wê demê got dawiya cotmeha 2014 de gotibû wê 16 demjimêr kareba bê dabînkirin. Em dixwazin her malekê qat'ekî şeş ampêr deynin ji bo em karibin bidin bajar bi giştî. Yanî bajar em bikin yek perçe. Wexta bajar giş bib yek perçe bi me re em ê karibin heya 16 saet kehrebe bidin bajar. Piştî derbasbûna nêzîkî salekê bi ser destpêkirina wê projeyê de ji destpêka vê meha Tebaxê û heya niha ew projeya karebê li Dirbêsiyê sekiniye û êdî nema deng ji wan jeneratoran tê û bi tenê ew karebe maye ya ku ji aliyê hikûmeta Sûriya ve tê şandin, ew jî di vê germa havînê de têra pêdiviyên jiyana rojane nake. Di her helkeft û civîneke berpirsên partiyên di nav rêveberiyê de behsa rewşa xizmetguzariyê gelekî kêm hatiye kirin. Piraniya wan kesên ku koçber dibin behsa zehmetiya derbaskirina jiyana xwe ya rojane dikin. Li Rojavayê Kurdistanê de mîna tevahiya beşên din yên Sûriya dengê gule û fîşekan û dengê meşa şervanan jî ji dengê gazin û giliyên welatiyan bêtir têne bihîstin.